Ev lawkê min pirî pirî misilman bû, ser riya heqiyê de bû, pirî bi ser Quranê de bû. Ji bona ku çûye erebî xwendiye, yanî mekteb xelas bû, paşê çû ji xwe re bi cem alimê erebî ji xwe re erebî xwend, got dersê Quranê ji min tê xwestin, mana Quranê Îmam Xetîb xwendî nizanîbû. Ez ê hem cem alimê ku ji bona erebî pêş min kin, ez bixwînim. Tu Ceylan Pinar Camiyê cem Seyda hebû ê erebî pêşê kirê li wê de bêbextî avêtin dayê wî yanî hevalê wî yanî mesela suxte pir bûn li cem suxta bû ew jî erebî dixwend û bêbextî pêr kirin û yanî nizam çi bêjim. Û em dixwazin ku hikûmet li halê wî bipirse, wî derxe mehkemê, îfada yanî mehkema wî nuh bike. Ev 24 salê wî bê sûc, bê sebeb tê de. Em giş nesax in, ez ji qelb emeliyat bûme, ji çavê xwe emeliyat bûme. Ez bi zor carkê salê carkê derim wî dibînim, ez nesax im, nikam vesayîta kevim, pişta min felqe giş ketî ber min. Ez ji te re bêjim. Êm jî derdê me ev e ku hikûmet lê bipirse. Heçî bêbextî lê kir, em ê li wê dinyayê destê xwe di pê xêla wan xin. Em ê sênga wan bigirin, em ê heqê xwe ji wan bistînin. Ev serê 24 sal e tim û daîm em çavê me bi hêsir û bi girî ye. Zor e. Cahiliya wî çû di hepsê de. Bê jin, bê zarok, bê eskerî ev hemû derbas kiriye. Em bi hesreta hev in ku em hevdû bibînin. Em îxtiyar bûne, em nema karin herin û bên jî. Em hêvî ji hikûmetê dikin ku hikûmet li halê wî bipirse. Hewa jî çi bêjim. Û elhemdulillah û şikir li ser hîna jî elhemdulillah şikir di wir de xwendî bûye hafizil Quran. Ew siya sinif ji dîn qezenc kiriye. Elhemdulillah şikir yanî hîna jî di wir de dixwîne xelas nake, hîn jî dixwîne. Terka wê nake. Û ev heçî bêbextî jî lê kir ew û Xwedê li hev dû. Em ê destê xwe bidin bavên pêxêla wan roja qiyametê. Em dawetçiyê dîn û îmanê wan in. Wê ew ê bên eman, ez ê bêm dîn û îman. Û destê me ji hev dû qetandin ev serê 24 sal e. Gelî birayê ezîz, lawkê me Abdullah heqsizî û heqaret pê hatî kirin. Lawkê min diçû camiyê Quran dixwend, ji xwe re dersê erebî dixwend û bêbextî li lawkê min kirin û îftîra avêtin û stê wî. Ez dixwazim ku hikûmet yenîden wî yargilenmiş bike, mexdûriyeta wî bînin ber çavê xwe û li halê wî binerin. Ez viya ji hikûmetê dixwazim û ji însanê mutedeyin dixwazim ku jê re yardimcî bin û li halê wî bipirsin û ewqat û filan û bêvan jê re bi yardimcî bin li halê wî bitirsin bila sergoyê xwe re navêjin. Ez viya dixwazim. Îsteka min ev e. Û çar salê wî ye. 24 salê wî di hepsê de ye. Lillah billah tu sûcê wî tune ye. 24 salê wî di hepsê de ye û ez vayê ixtiyar bûm ez nema karim herim ziyaretiya wî û diya wî nexweş em nema karin herin ziyaretiya wî. Em dixwazin ku viya îşkî jêr çê bikin bir an ewel ya efûkî filankî bêvankî tişkî derxînin ya yenîden wî yargîlenmîş bikin derxînin mehkemê. Vê meha pêşiya me em çûn mayîzê, di mayîzê de em çûn ziyaretiya wî û ez derim hetanê ez derim û têm ez têm malê ningê min diwerim min tu zanî tu înan bikî ez ji hal de dikevim. Em dixwazin ku hikûmet jê re bi yardimcî bi û yenîden yargîlenmiş bikin. Hiç olmasa belkî Xwedê Teala fereca xêrê lê veke.